Belê temaşevanên hêja ev beşek bû ji amadekariyên çi rêxistin be yan jî çi partî be yên bajarê Hesekê ji bo çalakiyên Adarê. Em dixwazin balê bikişînin yan jî em bizanibin li Qamişlo wê çi çalakî bêne lidarxistin, amadekarî ji bo çalakiyên heyva Adarê li Qamişlo bi çi rengî ne. Ji ber vê yekê me biçin cem nûçegihanê xwe li Qamişlo Sebrî Fexrî. Sebrî dema te baş be, çi amadekarî ji bo çalakiyên Adarê li Qamişlo têne kirin? Gelek çalakî tên hezarkirin ji bo heyva Adarê ya herî nêzîk ku sibe heştê Adarê roja cîhanî ya jinan e. Gelek çalakî di vê rojê de tên lidarxistin wek Ofîsa Jin û Zarokan ya Encûmena Niştîmanî Kurdî wê çalakiyekê li dar xe wekû seknekê û her wiha rêxistina Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ya jina wê çalakiyekê li dar xe. Gelek rêxistinên dî yê jinan yê ku li bajarê Qamişlo kar dikin wan jî hineka îro çalakî li dar xistin hin jê wê sibe çalakîna li dar xin. Gelek çalakî di vê rojê de tên lidarxistin, Roja Cîhanî ya Jinan. Di dûv re. Baş ji bilî wê rojê de çalakî bi giştî çawa ne? Nehê heyvê yan jî 12, 14 çalakî bi giştî dê çawa bin? Eger tu bi kurtahî ji me re behs bike Sebrî. Nehê heyvê roja koçbarkirina hunermendê Kurd yê navdar Mihemed Şêxo, ew jî gelek kes diçin ser gora wî û gula datînin ser û wîna li bîra xwe tînin. Rêxistin û partî û gelek kesên serbixwe jî diçin serdana gora wî dikin di wê rojê de. Di dûv re roja 12 heyvê roja serhildana Qamişlo ew jî wek roja pakrewanên serhildanê tê naskirin. Ew jî gelek rêxistin û partî û Encûmena Niştîmanî Kurdî serdana gorê wan pakrewanan dikin û gula datînin ser û çalakî tê darxistin û gelek gotar li wê dê jî tên gotin. Ya dî jî roja çardê heyvê li Qamişlo wê Encûmena Niştîmanî Kurdî ew jî roja ji dayikbûna bavê netewa Kurd Berzaniyê Nemir wê çalakiyek bê lidarxistin ew jî wê encûmen pê rabe ew jî rojeke giring e ku gelek milet li hêviya wê rojê dimînin û ahengekê wê lidarxînin. Her wiha wê bimîne roja Newrozê ew hê nediyar e bê bi çi rengî wê bê lidarxistin. 21 heyvê ew jî dimîne li hêviya ku ka çi biryar tê stendin ji bo Lê civatek hebû Sebrî di bultenê me yê doh û berî wê jî çend civat hebûn li Qamişlo çi yê encûmenên xwecehî be yên enekesê yan jî ofîsa jinê digotin ku wan xişteya karê xwe ji bo hemû çalakiyên adarê danîne. Ji ber çi ta niha rewşa cejna Newrozê ne diyar e? Hemû hemû çalakî ew amadekarî jêr hatine kirin, belê Newroz tenê hê ne diyar bê li cihê wê wê li ku bê, wê bi çi rengî bê, wê çawa bê, ew hê nehatiye diyarkirin ji milet re û gelek lêpirsîn jî lê tê kirin ka wê çawa cejna Newrozê îsal li Qamişlo bê lidarxistin. Baş e Sebrî, xelk yan jî cemawerên Qamişlo di çalakiyan de, wek ku em dizanin îro heftê Adarê ye, di yekê Adarê de jî çalakî hebû, ew jî boneya 39emîn ya koçbarkirina bavê netewa Kurd Nemir Berzanî. Baş e xelk bi awayekî berfireh beşdariyê van çalakiyan dibin yan jî tirsek li cem xelkê heye? Cemawerekî berfireh beşdar bûbû wekû ku we jî dît roja koçbarkirina bavê netewa Kurd li Qamişlo hat lidarxistin û ev çalakiyên ku li pêş jî ew jî cemawer bi rastî gelekî lê dipirsin û dixwazin beşdar bibin. Hinek rewşa metirsî heye, rewşa ewlekarî metirsiyê di nava milet de çêdike lê tevlî vî awayî jî ev çalakiyên ku Hêviya xelkê ku bên lidarxistin wekû Newrozê, roja ji dayikbûna Berzaniyê Nemir, wê bi awayekî berfireh cemawer lê beşdar bibe, ji ber ku rojin gelkî giring in di nava dîroka miletê Kurd de. Belê, spas ji bo zanyariyên te. Nûçeghanê me li Qamişlo Sebrî Fexrî tu li gel me bû, gelekî spas.